Âmenû, Ya gelî xwedan îman û behwerî, kutibe aleykumus-siyam, Rojî li ser we hatiye ferzkirin, kema kutibe alellezîne min qeblikum, Weke rojî hatiye ferzkirin ummetê berî we, leallekum tetteqûn, Belkî Xwedê Teala teqwayiyê ba we peyde ke. Gelî bira, piştî ku barê însan giran bû ji guneha, piştî ku însan sûc û xetayî pir bûn, piştî însan derd û barê dinyayê ser dilî wî kom bûn, meha pîroz, meha dilovaniyê, meha comerdiyê, meha xêra ser ummeta Muhammed de hat gelî bira. Ev mehek ji mehê mubarek e. Mehê xêr û bereketê ne. Meha Quran tê de nazil bûye. Meha îmtîhan e ji vê ummeta ha re. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wek hedîsa Buxarî û Muslîm dibêje, Îza caa Ramadan ğulliqet ebwabun nîran ve futihet ebwabul cenneh ve sufideteş şeyatîn. Dema ku roja yekem ji meha pîroz tê, deriyê behiştê, deriyê cinnetê Xwedê Teala ferman dike ku vebin. Zaten her wextî vedibin gelî bira. Destê Xwedê Teala vekiriye ji her wextî re. Lakin meha Remezanê taybetmiya taybetiya wê nake derî her heşt qapiyê vedibin. Ne însanekî bê xêr bê, ne însanekî Xwedê Teala lê hatibê xezebê, xwe ji va her heşt deriya mehrûm nake. Ceheneme tê girtin, şeytan kelepçe dibin. Lakin tiştê xirabî dibê bi nefsa însan dibê. Nefsa însan ku xayin bê gelî bira şeytan jî ne weke nefsê ya. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam wek hedîsa Buxarî û Muslîm hedîsa sehîh gotiye men same Ramadan îmanen we îhtîsaben. Mana îmanen çi ye we îhtîsaben? Ew mirovê pîrek bê, jin bê, cin bê, însan bê, misilman bê meha Remezanê digirê zanê ku ferdek ji ferdê Xweda ya. Îman tu pê bînî inu ev ferd e. Wehtîsaben tu hêvî dikê bi girtina vê meha pîroz û bimbarek Xwedê Teala ji te qebûl bikê û xêra te mezin bikê. Resûlê Xweda dibêje, Gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ev gurnhê bihûrtî di vî emrê ha de Xwedê Teala wê efû bikê. Îmamê Selmanê Farisî we kîtaba Mirqat el-Mefatîh û kîtaba Tergîb û Terhîb ya Îmamê Munzirî Selman got roja dawî Şe'banê Ku pêxember xutbek da, got, Eyyuhen-nas, gelî mirva, ku gelî mirva, got, Eqbele aleykum şehrun azîmun mubarek, got, li ser we de meheke bi xêr û bereket û pîroz ser we de hat. Şehrun fîhî leyletun xeyrun min elfî şehrin, gotiye meheke şevek tê de ya bi xêra xwe û bereketa xwe ji hezar mehê bi îbadet xêrtir a. Pêxember gotiye, Huwe şehrul muwasa, meha xêra ya, meha dilovaniyê ya, meha yardimê ya, meha musaedê ya, meha mirov destê xwe ji xêra re veke, we şehrun yuzadu fîhî min rizqil mu'min. Subhanallah! Di vê meha pîroz de, di şeva Leyletul Qedrê rizqê însana Xweda Ezze we Cel ferman dike tê nivîsandin. Însan gereka vêca li nigê xwe, destê xwe, çavê xwe, dilê xwe timam bikê qurban ji Xweda re. Belê gelî bira. Tiştekî balkêş beriya çendakî min dît, programek bû. Xwediyê moleke mezin. Wellahî yanî mirov ibret jê digire. Xwediyê moleke mezin dibê çi tê de heye? Programek çêkir ser telfizyonê got 30 saniye bi te re ya. Tê têkevê vê mola ha da ti çi ji xwe re rajiyê rajiyê. Ji tiştê bi melyonkî heta bi trilyonkî. Telîfonê biha, bilgisyarê biha, tiştê bihat re 30 saniye. Ev jî ecelet kê, ecelet kê ereba xwe dibê û tê nij bûyî xatirê ereba xwe tije kê. Min got subhanallah. Ev ne mesajeke ji Xwedê Teala dibêje meha Remezanê 30 roj e. Mersefeke hatiye danîn. Tu çi bibî bibe. Tu çi rajî rajî. Ji deriyê xêrat bike, deriyê sedeqa bike, deriyê zikir heye, deriyê sedeqa heye, deriyê mêjê heye, deriyê xêra heye, deriyê nesîhetê heye, deriyê edebê heye, deriyê ibretê heye, deriyê tewbê heye. Her însan gereka ji derîkê va derbas bê. Yan hinek hena van deriya gişa derbas bin wek Ebû Bekr Sidîq. Di her xêrê de înşan însanekî lazgîn bû, însanekî ecele bû ji xêra re. Ji meha Remezanê gelî bira belkî saleke dî em negihin. Na wellahî ne saleke dî. Wellahî mimkin e em sibe negihinê de. Wellahî mimkin e em îro vê xwedî bikin hinek ji me kefenê me hazir bûye. Gelek însan di Remezana bihûrtî di nav ve de mêj dikir. Em wan nas dikin. Çûn ber dilovaniya Xwedê Teala. Kî ji wan rojî bigire? Kî ji wan re îbadet bike? Kî ji wan re paşî bixwe? Wellahî ez daîm bêjim ji van xwediyê goristana mezela re bêjin win vegerin dinyayê û nê çi bikin? Gelî xwe lî sera mayê vegerin malê xwe yan erebê xwe yan cêbê xwe yan kulekê xwe. Erê bavê te mir kulekê xwe bi xwe re birin. Erê bavê te mir tira te bi xwe re bir. Dibêje çê bêxwezî ez vegerim yan rojek ji rojiya Remezanê bigirim yan du rik'et sunetê terawîh bikim. Hesret e, hesret e ku vegerin. Nakin çû. Poşmanî feyde nake. Însanê baş poşman dibe, însanê nebaşî haşa poşman dibe. Ê nebaş bêxwezî bikirana, ê baş bêxwezî hê jî mikiribana. Îmamê Zehebî kitaba Siyer A'lamun Nubela Qala yekî ji ehlê Xwedê Teala dike. Dibêje di meha Remezanê ji roja yekemîn heta dawiya meha pîroz 500 însan feqîr li cem wî xwarin dixwar. 500 însan feqîr. Û got roj êvara îdê her yekî ji wan sed dirhem da wa. Her yekî milyarek, 500 milyar da wan. Subhanallah. Çiqa însanê berê comerd bûn, çiqa însanê berê xêrker bûn. Bala te li vê gotina ha bê. Hesenê Besrî, Xwedî Teala Seyîdê Tabiîya, Xwedî Teala jê razî bê, got însan dema diçê cinnetê hevjîniya wî ya cinnetê ku Xwedê Teala jê re kiriye qismet, yanî hûriya wî. Hevjîniya wî a cinnetê li ser çemekî ji hingiv rûniştiya. Dirajê tasik Ya Rabbî tu bikî qismetê me ya Rabb. Tu me jê mehrûm neke ya Rabb. Dibêje tasik ji wî hingivî dagirê bêje ez benî vex zanê çawa tu gihayî vir got çawa got careke tenê Xwedê Teala bi çavê rehmê li te nerî meha Remezanê bû û rojî dijwar bû lêvê te ziha bûn û zikê te ziha bû û rojî dinya germ bû got Xwedê Teala Ezze we Cel got wesfê te nav melayketa da. Xweziyan bi wî însanî Xwedê Teala wesfî bi nav melayketa bidê ku Xwedê Teala beşişî kêfa wî hat. Ya melayketê min, ya melayketê min, got li ebdê min binerin. Got binere, ha ev zarokê Adem in we digot ya Rabbî wê qetlê bikin. Ma gişê qetlê bikin. Ewliya ji derketin ji wan. Bêjê binerin terka şehweta xwe kir. Terka xwarina xwe kir. Terka livîna xwe kir. Terka xewa xwe kir. Ji bo xatirê min ya milayketê min hûn şahid ez ê wî nakê efû bikim. Got ha wê rojê Xwedê Teala li te nêrî ez kirim pîreka te di cennetê de. Subhanallah. Xwedê Teala Ezze we Cel yekî saliha dibêje rojiya Remezanê Ku derbas bî û qiyamet ser me de tê, hinek însan ku rojî digirtin muxlis û Xwedê Teala ji wan qebûl kir. Ya Rabbî em ji wa bin ya Rabb. Em ji wa bin ya Rabb. Û çiqa gotineke xweş. Ku Xwedê Teala bêje ya evdê min, min li dinyayê li te nerî çavê te çûne xwarê ji xwendina Quranê. Lêvê te ziha bûn ji rojiyê. Nigê te êşiyan ji terawîha. Çokê te qurimîn ji terawîha. Ya ebdê min, raje vê taska avê vexwe. Ku milayket taska avê dinê de nayê gotin ji gezo û ji hingiv xweştir e. Ev ayete ha xwend, Kulu, bixwin, weşrebu, vexwin. Kulu weşrebu bima esleftum fil eyyamil xaliya. Bixwin û vexwin cezayê wa rojê ku we eziyet li dinyayê kişandî. Îro li dinyayê eziyetê bikişîna qelenê cinnetê ev a. Qelenê cinnetê ev a gelî misilmana. Du zilam ji Benî Qudaa îman bi Xwedê anîn, yek mir yek nemir. Piştî wî nakê re ewî dî şehîd çû. Her du şehîd çûn. Telhayê kurê Ubeydullah got, Ya Resûlallah min şevê dî xewnek dît. Pêxember got, Te çi xewn dît ya? Talha got min dîte. Evê got dawî mirî çiwe cinnetê berî ê ewil. Ewê dî berî şehîd ket ya Resûlê Xweda. Pêxember keniya eleyhisselatu wesselam. Manê pişt wî ra meha Remezanê negirt. 364 roj rojî mêj nekir, zikir nekir. Bi wê îbadeta xwe da pêşiya ecra şehîd şehadeta wî na. Ulema dibêjin wextê însan dimirê ji ehlê camiya. Ehlê camiya kan ehlê camiya? Ka ehlê camiya? Kan însanê dilê bi camiya va? Îro alim dijminatiya camiya dike. Dijminatiya mala Xwedî Teala dike. Xwedî Teala Ezze we Cel Xwedî Teala Ezze we Cel gotiya avakirina camiya maddî menewî delîlê îmanê ya. Innema ya'muru mesacid-Allah men amene billahi wel yewmil axir. Ê ku Îmam Xwedî Teala anî ku camiyê ava kişta nayê di camiyê ava kê bi malê xwe were terawîhê xwe. Em ê vegirina axiftina xwe. Însan dema dimirê melikê mewtê dibêjê wan melikê ku hatî bêjê serî wî bihin kin. Milayket serî wî bihin dikin bêjê wellahî bihna Quranê jî jê tê. Bêje ka qelbî wî bêhn kin. Bê qelbî bêhn dikin bê Subhanallah bêhna xêra û sedeqa jê tê rehma wî pir a. Bêje ka binê ningî wî bêhn kin. Binê ningî bêhn dikin bê Subhanallah bêhna mêja terawîha jê tê. Bêhna mêja terawîha. Melikê Mewtê dibêje Hefiza nefsehu hefizahullah. Nefsa xwe parist Xwedê Teala wî biparêzê. Ya Rabbî, Ya Rabbî tu min ji nimeta Remezanê mehrûm nekê. Tu me bixe însanê rojîgirtî heqîqî ne derewker Ya Rabbî. Ya Rabbî tu me bike ji wan însana zimanê wa rojî digirê. Çavê wa rojî digirê, destê wa rojî digirin, nigê wa rojî digirin. Ne sadece ya Rabbî rojiya xwarinê û vexwarinê. Xwedî Teala Ezze we Cel merteba me bigihîne merteba saliha înşeallah. Xwedî Teala rojiya me qebûl bike. Xwedî Teala gunehê me efû bike. Xwedî Teala me tevda gunehkara aza ke. Heya cumueke dî, pirsgirêke dî Xwedî Teala Ezze we Cel me tevda îmana me biparêzê. Eqûlu ma tesmeûn we estexfirullahe lî we lekum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ربي تلسر في قوتنها تمرني سر مدبيني يا ربي يا ربي تسر في قوتنها ما بين مزلا يا ربي تسر في قوتنها ما بين حزور أخوي يا رب العالمين أمتا قرآني أمتا لا إله إلا الله بلمها رمضان مها خيرابي Meha îbadetê bê, meha tewbê bê, meha rastiyê bê, meha ku zimanê te, ezayê laşê te timamî li rojî bigirin. Gelî misilmana, ev rojiya hesrete ji hina re, nesaxî hene, nexweşî hene, nikan rojiyekê bigirin. Îro nimeteke hatiye, mersefeke tijî xêr û bereket. Ji vê mersefa herajê de saet saetê wê nake ji destê xwe nebe. Saetê wê bile zikir be, bile tewbe be, bile Quran be, bile nesîhet be, bile hîdayet be. Xwedê Teala Ezze we Cel vê nimeta ha li ser me dewam ke. Amîn. İnna Allahe ve melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعاء بكن قلي برا، دعاء بكن بلكي نباشي وكمجي خدي تعالى بدي خاطري باشا، بلكي إنسانش خدي تعالى دور دجمني خدي تعالى بدي خاطري باشا جوا، بلكي خدي تعالى ما بدي خاطري دعاء وهات نوا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات يا ربي، مسلمان عفو بك يا ربي، والمؤمنين والمؤمنات كسي مؤمن بيركا مؤمن وعفو بك يا رب. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات يا ربي، ترحماخ والمسلمان وبيرك مسلمان بك يا ربي، وزاروك مسلمان بك يا ربي. اللهم اهدنا وعافنا واعف عنا. Ya Rebî tu me hedayet bike û afiyetê bidê me ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu qewetê taetê bidê me ya Rebî. Qeweta di xirabiyê tu nedê me ya Rebbel Alemîn. Cesareta di xirabiyê de tu nedê me ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu me bigihênê meha Remezanê heya dawiya wî ya Rebbel Alemîn. Tu xêr û bereketa Remezanê ser me temam ke ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu bi heqê vê reha meha pîroz bike. Tu bi heqê vê heyva xêr û bereketa bike ya Rebî. Tu rehmekê baranekê ser me de bidê tu kêm neke ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî duayê baranê hew tê kirin ser mînbera. Ya Rebî tu baranê bişiyêne ya Rebî. Ya Rebî di ber timamê camiya tu rehmekê bidê ya Rebbel Alemîn. De çavê însana têr bin ya Rebbel Alemîn. Çavê zengîna têr bin ya Rebbel Alemîn. Çavê însanê heramxwir têr bin ya Rebbel Alemîn. Belkî hew heram bixwin ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu stara xwe li me ke ser rûyê ax erdehan ya Rebî. Tu starê li me ke tu ehlê sitarê ya Rebî. Ya Rebî xirabiyê me pir in tu stara xwe li me ke ya Rebî. Ya Rebî tu me agirê gunehkara tu me neşewtînê ya Rebî. Tu deriyê rehma xwe li me veke vê meha Remezanê ya Rebî. Ya Rebî tu zarokê misilmana hidayet bike ya Rebî. Ya Rebî isqîna geythen muxîthen wela tec'alna minel qanîtîn. Vê erda han, deşta han, zozan han bê baran û nehêle ya Rebî. Bê xêr û bereket nehêle. Ya Rebî tu ehlê efwê yî, tu ehlê xêrê yî, tu ehlê bereketê yî, tu ehlê rehmê yî. Ya Rebî hêviya me ji te qut nabe ya Rebî. Ehlê guneha em in, ehlê xirabiyê em in, ehlê fesadiyê em in. Ya Rebî vê emelê ha hesab me re neke ya Rebbel Alemîn. Hefza me ji nefsa xirab bike. Hefza me ji nefsa mezin bike ya Rebbî. Hefza me ji fesadiyê di navbeyna dost û bira bike ya Rebbî. Ya Rebbî tu bi qedrê celalê navê xwe kê însanê fesadiyê di nav ummeta Muhammed bike ya Rebbî tu ruhî bistêne ummeta Muhammed jê rehet bike ya Rebbel Alemîn. Tu me ji wan rehet bike ya Rebbel Alemîn. Tu me nexê hevalê zalima ne piştdarê we bi gotineke ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî tu deriyê rehma xwe li me veke vê meha pîroz û bimbarek. Em ebdê te ne ya Rebbî. Em ebdê te ne ya Rebbî. Tu rehma xwe li me ke. Xêr û bereketa xwe li me ke. Rojiya me qebûl bike. Taeta me qebûl bike. Ya Rebbî vê roja cumûê gelek însanê nesax hene. Ya Rebbî tu şîfayê bo wa firêke ya Rebbel Alemîn. Gelek însanê mirî hene, tu rehm û dilovaniya xwe ji bo wan firê bike ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî tu hefza me ji mirinê kerbê wê bike ya Rebbî. Tu hefza me ji mirinê kerbê wê bike ya Rebbî. Tu hefza me ji mezela û te'rîbûna wê bike ya Rebbî. Tu hefza me ji poşmaniya di ber mirinê bike ya Rebbî. Ya Rebbî hefza me ji êş û xirabiyê dinyayê bike ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu me ji mêjê mehrûm neke ya Rebî. Tu me ji camiya mehrûm neke ya Rebbel Alemîn. Tu me ji rojiyê mehrûm neke ya Rebbel Alemîn. Dê û bavê me û misilmana avê ku em xwedî kirine bi dilovaniyê tu bi dilovaniya xwe waşake ya Rebî. Şêxê me, ustadê me, rehberê me ê ku heqê wan me. Heqê wan me heye em kelîmekê xwedî kirine ya Rebbî ê ku xizmetek ji me re kirî ya Rebbî rizqê wan fereh ke û dê û bavê û ewladê we efû ke ya Rebbel Alemîn ya Rebbî ummeta Muhammed xêr û xweşiyê pê de heta roja qiyametê ya Rebbî însanê tengayiyê tengayiyê dunyayê ser wa rake ya Rebbî însanê êsîr we azab ke ya Rebbî ya Rebbî rehma te pir e tu bi rehma xwe nîşanî me bidê.